Ez derbasi Portugal'ın kuji Portugal Kurdi min kirin ka kijan Portugal'ın tabi ez icabı kurtası bahsam ku ev gelek kimin çar 5-6 Portugal ne zedene ne tane Portugal'ın burası kovar jiheye roman jiheye o lekolin jivake akademi yani Gotarin akademi jihenin ev Portugal'ın için hem de Gotarin akademi megut hem de akademiye da dest bikin jwaşanın peyvendi uzanın peyvendi 45 Portugal'ın da akademiyen de kurdolojiyan da ku beşin Kurdiyên kul Bakurê Kurdistanê xwendekarên wê Kurd hebûn beşin Kurdî da gelek em bêjin gotarên akademîk hatin nivîsandin û weşandin em bêjin û ev di peywendê ev gotaran xebatanan dibin em bêjin ser navên wan da hemî kirin weke pirtûk û çap kirin weke 45 pirtûkin yê ku herî dawî çap kirin bi vî awayî ev jî ji wan yekê ku li ser kurmanciya Xerîbîstana Xorasanê û zanin Xorasan bajarekî Kurdan ye Bakur Rojlatî İranê ye û li wir milyonî zêdetir Kurd henin Portugal mamoste Selim Temoya Kurdên Xorasanê jî heye her çiqas bi Tirkî be dibe ew Portugal jî hêjayî xwendinê ku em bêtir agahtariya me ser Kurdên Xorasanê çêbibe yani û Kurdên Xorasanê jî bi kurmancî Kurdiya kurmancî da axivin ne wekî em bêjin Kurdên aliyên em bêjin mehebetê falan ev bi Kurdiya Soranî bêtir da axivin li ev bêtir Kurdiya kurmancî yê Xorasanê daxivin nivîskarê vê berhemê Portugal Mehdi Jafarzade xwe mamoste Mehdi jî Kurdekî Xorasanê ye Kurdekî Xorasanê li beşa zimanê Kurdî ya zanîngeha Artukliyê da xwandiye û di vê beşê da jî ev gotareke bu awayekî gelekî xweş yani bi xwe jî em bêjin ji wê çandê em bêjin ji wê zimanê hatiye û ev nivîsandiye bi rastî hêjayî xwendinê ye pişta romanek ji edebiyata Kurdî ya Mirina Xortekîrin nivîskar İkram Baban ji weşanên Sîtavê hatiye çapkirin ev romanê ne romanê çîrokê biborin wekî min got roman li vir çîrok dinivîse navê wî biborin İkram Baban jî nivîskarek me gelek ciwan e û ji nivîskarên ciwan rastî ez hez dikim yani Portugî wan jî bixwînim ka bibînim yani ev nifşên nû ka çawa dinivîsinin Kurdî çawa bikartînin dîtinlêrinin wan edebiyatê da zimên da bi çi awayîne ji ber wê nivîskarên taybet ciwan yani yê roja me temam lê yê ku ciwanên û berhemên wisa dinivîsinin roman çîrok helbest çi cure be ferqine ku bi Kurdî be dibe hewceyê em bixwînin ku binêrin û bibînin ka ez ê niha vê jî bixwînim wê ser vîdyoyê jî teqes çê bikim pişta ji mamoste Renas Jiyan bêguman bêwî nedibû bîna peteqan ji hêsirên min tê romana wî ji weşanên Belkî hatiye çapkirin û pişta jî romanek li ser Mele Mustafa Nemir Mele Mustafa Berzanî generalê Kurdan wekî meşa bê dawîn zanin ev meşa behsa meşa Mele Mustafa Barzanî ya ku piştî têkçûna Komara Kurdistanê ya 1946 da li Mehebatê wek Mehebat paytext hatibû avakirin piştî têkçûna Kovarê Mele Mustafa û gel xwe gelek peşmergeyên Kurdistanê diçin Sovyeta berê için em bêjin niha Rusya weke Sovyeta berê behsa wê meşê dike nivîskar Mehmed Saîd Temel weke roman ev pirtûk li ber destê me ye ji weşanê nûbarê hatiye çapkirin û ev her du berhemanan ji bo koma xwendinên me kirin koma me xwendinê ser Twitterê eger ku hevalê ku dişopin haya wan jî hêj xwe ez par vedikim em weke civîna xwendevanên Kurdî her hefte rojên yekşemê heftê pirtûkekî dixwînin û roja yekşemê ser wê pirtûkê radwestin ev em ê nav van hefteyên pêşiya me de jî van pirtûkan jî bixwînin û ser rawestin û herî dawî deheb destê me daman ev jî her du kovarin yek kovara bir niha ev kovara naweşe yani nado me weşana wî lê ev kovar gelek hejmarê wî henin li bamê henin ev çend hejmarê wî kêm bûn wisa em jî yeko van hejmarên wî temam dikin ev jî hejmara nehemîn e havîna 2008 da vê kovarê 2005 da ez nexeletim dest bi weşanî kir heta 2000 daha devyekan ji belkî dutome yani niha ez başî nizanim ez dîsa lê binêrim û ev jî kovara bir e vê hejmarê da jî navdarên Kurd weke beş sê navdarên Kurd yani de gelek kovar hejmarê din da jî behsa em bêjin navdarên şexsiyetên Kurd Kurdistanî dike ev jî ji wan yek e û pişta kovara din jî kovara felsefevan ev jî ji weşanên nayê hatiye çapkirin yani weşanên nayê ev wê demiya kiriye ev jî
هجمارا دویمین سال یکمین هجمارا دویمین 2015 dev kovar derketiye. Şu az barım de hejmar derketu newsa. Dune ya. De hejmarın şu yek liba mehe bu. Evji ya duyemine jiber ku naham mahabe ez xwendinin felsefik bikim ser felsefi bikim jiber be hewce ev kovaraji kemne ba ul ba min heba şu min yani ma xweda nivisan diye haya min ji hebu le min he ne kribu jiber be şeki dereng bu dereng hadba min bi awayı مخصص از ویدیویی دا پرتوکین خوای نو یعنی پرتوکین کو نو ل پرتوخانه من زیده بون مخصص از داناسنا وام بکم و هنجی بلا های وش جوان چه بده و دبه بلکی حوالیم کو نوام پرتوکاندا گلک پرتوکین کو بخوازه بکره او بکه بی آوای دکاره جی لیبرتا صافه انجی پرتوکا کردی پرتوکین خوای بکره و وکی دندسان Şimdi Pürtükroşen Kürdi yendinci ve guman van Pürtükant karım peyda bıkın. Yani de bir rahaya ve jeçebe be ne ku yani ne teni de Pürtüka Kürdi u libertayı da Pürtükene. Be guman Pürtüken Kürdi libertayı da ez barım belki teni de libertayı da benditin. Hın der doğru dinci ben nizanım çava be le beter ev Pürtüken ku de piyasayı da hene şu her derit karım bugünün gelek Pürtükroşen dindaşı. Bu videoya zaten davaya ve video için xwe baş binirin jbir nekin bibin abone tekez bibin abone ve jbir nekin xwe baş binirin hatta videoya ki din den baş